Dema ku 12,000 sal berê parêzgeha mirovahiyê ya pêşîn li girê mirazan hat avakirin, em li vir bûn. Dema ku gundê pêşîn hat avakirin, cara pêşîn çandinê hat kirin û tovê pêşîn li axê hat reşandin, ajala pêşîn hat kedîkirin û bêriya pêşîn hat kirin, em ketkarên vê axê bûn. Ji ber ku em wê demê jî li van çiyayan bûn, ji me re gotibûn kurtî, ango çiyayî û ew nav her dem li ser me ma. Wê demê em mîtan bûn, qasî bûn, nayrî bûn. û dema ku 3000 sal berê Asûriyan dagir dikirin çand û gel, li peravên deryaya Jorîn em ûrartiyên berxwedêr bûn.